Xwedê Teala di Quranê de dibêjît, Leqed xelaqnel însane fî kebed. Me însan yê çêkirî û însan yê di nexweşiyê de dijît. Û jîna mirovê dinyayê, mirovê li dinyayê yê di nexweşiyê de dijît. Xemêt heyn, eciziyêt heyn. Û vê di mirovê misilman her tiştekê hebîtin di heqê wî de, vê di berê xwe bide tê kanê dînê wî çawa emrê wî dike divê tu wê biket. Vêca misilman xemê di xwe çawa dê verrevînît. Vê di berê xwe bide tê çav li pêxemberê biket sallallahu aleyhi we sellem. Ka Quranê bo çi gotiye, pêxemberê bo çi gotiye vê tu wê biket. Gotina Xwedê Teala bîn te bîra xwe wextê Xwedê dibêjît Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun heseneh. Yê hey bo hewe çavlêkirineka baş di pêxemberî da bêt hîn çav li pêxemberî bikin Limen kane yercullahe wel yewmel axire we zekerellahe kesîra û ew dê vê ket ew ê ji Xwedê bitirsît hîvîya rehma Xwedê hebît îmaneka mukum bi qiyametê hebît û Xwedê li bîra wî bît hemî wexta.